Navê vî ciwanî Mezher Urfayî ye û 24 salî ye. Ew çar sal berê ji Minbicê koçberî Ruhayê bûye. Pereyê ku ji înşaetan qezenc kiriye ji bo Minbicê ji malbata xwe re şandiye. Salek berê xwestiye biçe Minbicê dayika xwe bibîne. Lê DAIŞ'ê ew girtiye û li ber çavên bi hezaran kesî dest û piyê wî jê kirine. Henceta cezakirinê jî ew e ku Mezher di nexweşxaneyeke Kurdan de hemşîrî kiriye. Min got tî avê rûne, ez rûniştim. Min got serî te deynim, em deynim. Min got Allahu Ekber yek dê noqet kirin. Va walî hat, got sebir ke. Destê û nigê em min got destê û nigê qot kirin. Min lê dixim, min koç kim. Heta sator lê xistin. Sê lê xistin ha. Sê derbe. Sê cara lê xistin. Îşê bes qediya, qat kirin qediya, em çûr xestexane. Ez im. Li makîne çek. Erê erê ez û DAIŞ. Min teriko li xestexane û çûm. Bozan jî hem pismam û hem jî zavayê Mezher e. Ew Mezher û 11 nifûsan xwedî dike. Dibêje bavê Mezher ji ber êşa kurê xwe wefat kiriye. Wî piştî dîtiye kurê wî bê dest û pê ye nema kariye bijî. Hat vê dere cem min heftokî ma. Me bire xestexanê. Jê re gurçikê wî şişin got xûnê jî dixwaze. Yanî xûnê wî jî bişo. Tolî wefat kir mir. Û li xwe digot min zar nikwane tiştekî bike. Digot bes Xwedê min rake ez nisaxî xwe şifa bim. Got ez navê xwe bernadim. Xwişka Mezher Rehîme jî nema dizane ka li ber êşa birayê xwe yan li ber mirina bavê xwe bikeve. Ne nig ne dest çû ez dîn bûm. Ez yanî ez pir qeherî me. Ez rabûm li xwe dixime. Çira ku wanî bû, çira ku ez hiştim ku here Sûrî. Niha du pismamên Mezher jî di destê DAIŞ'ê de ne. Ew ditirse ku aqûbeta pismamê wî jî weke wî be. Tenê li bajarê Ruhayê 400,000 penaber hene. Mezher ji wan yek trajedîyan e. Dibe ku li kuçe û kolanên Ruhayê bi sedan trajediyên weke Mezhere be. Maşallah de kak. Rû.